Piştî belavebûna dengûyê kuştina gencekî li ser destê hevalê wî ku bi şêwekê dirindane kuştibî û parçe parçe kiribî ku di nava vî baxçeyê de, baxçê vê malê de ew gence hatiye veşartin. Ev e ku diyar ev e ew baxçe ye ku ew gence tê de parçe parçekî û tê de hatibî veşartin ku di nava vê malê de ev tawana hinde mezin hatiye encamdan. Mihemed Cemal temen 29 sal xelkê bajarê Efrînê bî ku heşt sal e li Zaxo li xwaringehan kar dikir. Dawî car digel hevalekê xwe ku diga zîkirê bira derkeft. Lê vî birayî bû para ew parçe parçe kir û bin ax kir. Destpêkê sîda roja çarşembê dawî car min birê xwe dît. Gote min ez diçim dev mala qatilî, hevalê min e, ez diçim dev, perê xwe ji lê wergirim û ez ê dev wî rûnim. Got qatilî gozî min kirî. Roja pêncşemê jî pişa min mesaj bo wê firê dikim, ranake bersîfa min nedê. Heya şavê ez mam û belkî razayê bê çi bê hevalekî xwe. Roja xutbê bû, roja cuma Min pirsyarê mirovê xwe hemî kirin ku ne li dev me ye. Qatil birê min kuştibî ji bo pere. Birê min jî nêzî defterekî ji wê re bû. Yanî defterekî 50 wereqa zêdetir belkî defterek bê jî û 28 wereqa jî birê min li qatilî bî. Qatil jî birê min jî wek îtîrafê gotî min qet min heb dayî wî. Birê min jî razaye û birê min jî qet kiribî û kiribî qet Kêra kuştibî û kiribî qat li malê veşandibû li parkê de. Asayî jî piştî çûn malê teftîş kiribîn parkê meyîzandin. Ev ji bo çi ye, te ji bo çi kulayê gotibî ji bo çîçeka û nêrgiza dar. Piştî ew axa ser rakirin qatê guştî derketin. Mihemed kurê navîn e yê xêzaneka sê bira û xwişkek. Ev neh sal e ji êk du dîr ku deybabên wî li ber bîn li dawiya meha Remezanê bihên û êk du bibînin û şehiyana wî bikin û û bi jin bêxin. Gelek nexweş e, gelek zehmet e. Ev e nîvro da em pê hesane. Ez nikarim xwişka xwe re bêjim hal meselê kurê te ev e. Heyva sala çînî de cewaza xwe çêkirî li ser rê ye werê li vê dêkê kurê xwe bizewicînê. Elesas heyva yek da werê nebî nesîb. Ma bi min xweş e. Elesas werê daweta kurê xwe bikê, werê cenazeyê kurê xwe qet qet bibînê. Ba ez ê çi bêjim? Xwedê sehil kê, Xwedê heqê me ji wî bistîne. Li Zaxoyê kem rêdana vî şêwê dirindet hête encamdan. Xelkê bajêrî dixwazin tawanbar tundtirîn siza bête sizadan. Na bextê Xwedê welat tiştê wisa me gulî nebîye. Xelkê xelkê li mala xwe de qet qet kirî û kî di hedîqê xwe de. Ev rêdane çi erda peyda nebîye. Me gulî nebîye. Ev xelkê digirin yê çi bike dê ribîtekin di hefsa ve. Bila kesê di hefsa ve ribîte neke. Bila herêkê bigehe heqê xwe. Piştî bêserûşînbûna vî kesî her destpêkê birayê wî şik ji hevalê wî dibirin. Piştî dûrçûn û vekulînên hêzên îmnahî bi kuşk û hevalê wî bî hate desteserkirin û dan bi tawana xwe da ku di nav mala xwe da kuşt û piştî parçe parçekirî di nav baxçê mal da bin ax diket. Piştî komkirina kuşmekê pareyî xewna Mihemedî ew bî piştî meha Remezana pîroz şeyana xwe encam didin. Lê nizanî ku çavê hevalê wî li wî kuşmê pare ye. Nava vî xanî de xewna Mihemedî hate bin axkirin. Piştî ku ji bo wî pareyî hevalê wî ew kuşt û parçe parçe kirî û nava baxçê vê malê de veşartî. Rehat Omer, Kursat News, Zaxo.